Belê temaşevanên hêja em ê vegerên nûçeya ku hatî gotin sekreterê Partiya PDKS'ê hatiye revandin. Niha endamê Mekteba Siyasî ya heman partiyê Mihsin Tahir bi me re ye li ser hêla telefonê em ê zanyarî bêhtir li ser vê yekê jê werbigirin. Kak Mihsin dema te baş? Eger deng diçe. Dem baş. Belê ev propaganda li dijî sekreterê partiya we hatiye kirin. Sedema vê yekê çi bû kak Mihsin heger tu bêhtir li ser vê yekê biaxive? Belê ji xwe em dizanin ragihandin gelekî fire ye û dirêj e û kes namênê jî li xwê biştexilê gelek cara însan kevê şaşitiya de. Ji ber vê yekê ev pirsgirêka çêbûyî ya sekreterê me yê partiya me yê PDKT Kak Siûd Mela helbet derketiye astengî ya herî muhim roja ewil daxuyanî danî got ez gelekî dikim ez haqîdar dikim her kesê got min îsa gihandiye de û her kesê kesayetî eger ehzabê bira ew daxuyanî derxist û îtîzara xwe û esefa xwe ji wan da naskirin û tiştekî gelkî balkêş e got serkevê welatîkî de û di eynî wext jî îtîzara xwe bixwe ji miletê xwe ji heval û hogirê xwe ji partiyê got ew kirîn ji kesayetiya tiştekî herî bilind e got sekretêrek bike vê astê û karibe bi vê hêzê Îtîzara xwe û esefa xwe û lêborînê ji xelkê xwe bixwaze. Kak Mihsin, dengê te baş nayê nizanim bi hêvî me heger tu cihê xwe xweş bike dengê te bihtir bê em bihtir sodê ji beşdarbûna te bigirin. Yanî çima ev ev propaganda li dijî sekreterê partiya we bi taybetî derketiye? Sedema vê yekê çi ye? Gelo rast em bêjin qelsbûnek di karê wî de heye? Tiştek wisa heye? Na ez dibêjim ev bêtir tê xwestin. Belê deng diçe. Nizanim deng dengê kak Mihsin ne baş e. Em ê hewl bidin careke dîn li kak Mihsin vegerin. Ege hevalê me kontrolê min re alîkar bin. Radyoya Rojava 24 saetan weşana wê berdewam e. Radyoya Rojava her serê saetekê nûçe, kurtenûçe diweşîne. Tu dikarî guhdariya Radyoya Rojava bike li ser şepêla 98.7. Her wisa bi awayekî zindî li ser malpera Radyoya Rojava bi her du zimanên Kurdî û Erebî bibînî. Nûçeyên lezgîn, bûyerên germ ji Rojavayê Kurdistanê seranserî cîhanê belav dike. Rojnameya Kurdistan dengê xelkê Rojavayê Kurdistanê ye. Hûn rastiyê li gel me dixwînin. Rojnameya Kurdistan bi Kurdî û Erebî çapkirî digihe destê we. Hûn dikarin Rojnameya Kurdistan li ser malpera me jî bibînin. www.pdk-s.com Rojnameya Kurdistan rojnama we ye. Belê temaşevanên hêja em ê carek dîn Kak Mihsin Tahir endamê Mekteba Siyasî yê PDKS'ê em ê lê vegerin bi hêvîne ku têla me baş pê re hatibe girêdan. Kekê Mihsin min pirs kiribû derbarê çima ev propaganda li dijî sekreterê partiya we hatiye kirin. Gelo sedema vê yekê çi bû? Gelo rast qelsbûn di karê wî de heye? Tiştek wisa heye? Eger tu bêhtir ji bo temaşevan re zelal bike. Belê ji xwe ez dibêjim wek muxtar dîsa dibêjim kes nîne nekeve şaşîtiya de lê. Piraniya herî mezin ku miho îtîraz dike şaşîtiya xwe miho lêborîn ji xelkê ku miho şaşîtiyan îsa egehandî miho lêborîn ji xwazê Partiya Demokratîk Kurdistan bî her kesî eger şaşîtiya xwe dît lêborîn û îtîzar xwe ji kesayetiya û ji ehzabê bide. Ez dibêjim ev wext îro bêtir dixwazin em wek tevgera siyasî kurdî wek rêziya yekrêziya tevgerê ji me re muhim e. Heger şaş bû em kesayetî bi partiyekî şaş bû ez dibêjim em zû bi zû hevdu efo bikin em lêborînê hev qebûl bikin em wê meselê bêtir nekin nakokî û îro tevgera siyasî Tirkiye ji ku ew de derbas dibin îro herî ya muhim ji me re. Mixabin hêla me bi kak hêla me bi kak Mihsin re ne baş e. Em ê hewl bidin di gultenên bê de em sodê ji kak Mihsin bigirin. Belê gelek spas bo Mihsin Tahir endamê Mekteba Siyasî ya PDKS'ê tu me re bi gelek spas.